Temaşevanên hêja seredana an lînde li Tirkiye û axaftinên lînde nêzîka heya Swêdê û ya Wezîrê Derve ya Tirkiye jî em dê li gel Serokê Federasyona Komeleyên Kurdistanê li Swêdê Kovan Amedî ji Stockholmê bigirin dest. Dem baş kekê Kovan. Baş kekê. Kek Kovan em ji wê pirsê dest pê bikin an lînde wekî Wezîra Derve ya Swêdê bi awayekî pir zelal yekem car li Ankara di pres konferansekê de ji Wezîrê Derveyê Tirkiye re dest nîşan kir. Tirkiye divê hêzên xwe ji Sûriye vekişîne, Kurdên Sûriyeyê diçespîne mafên wan bin pê dike û rewşa Kurdên li Tirkiye jî jalî Swêdê ve nayên pejirandin. Nirxandina ve vekî Federasyona Komeleyên Kurdistanê Swêdê bigirin dest. Em bi gelekî erenî dinirxînin bi rastî helwesta an lîndê helwestekî gelekî baş, helwestekî gelekî pozitif bû derheqa pirsa Kurd û Kurdistanê de her wisa pirsa pêpezkirina mafên mirovî û demokrasiya ku li Tirkiyeyê ku endîşeyên xwe anî bû ziman. Ji ber wê jî me daxuyaniyekê bi lez belav kir û me piştgiriya xwe ji bo an lîndê nîşan da û me destxweşî lê kir. Her wisa em daxwaz ji hemû partî û rêxistinên diniyê Swêdî jî dikin ku piştgiriya an lîndê bike. Her wiha welatên Ewropayê ku ji an lîndê cesaretekî û tecrübeyekî wergirin û ew jî bi heman şîweyê helwestên xwe li hember Tirkiye bînin ziman. Bi rastî jî an lîndê bi awayekî cüretkar û vekirî û eşkere êrişên Tirkiye li ser Rojavayên Kurdistanê ne ku xwest vekişînin û mehkûm jî kir her wisa û pêpezkirina mafên mirovî anî ziman û gelek çend xanên din jî ew kiribûn qise kiribûn bi hevra best bi herî girîng yek ji wan Rojavayê Kurdistanê bû ku Tirkiye leşkerên xwe ji wê derê vekişîne û Rojavayê Kurdistanê azad bihêle û ya din jî pêpezkirina mafên mirovî û demokrasiyê li Tirkiye bû. Em wek me got piştgiriya an lîn dikin, an lîn berê niha jî daxuyaniyên wiha dabû wek hûn dizanin çend mehberê di siyaseta derveyê Swêd da jî an lîn bi heman şîweyê heman probleman heman kêşeyan anî bû ziman. Kekê Kovan dixwazim bizanibim niha ev aloziya got vê pres konferansê de rûdayî dikarê karvedanê wê çi bin? Dikarê çi karvedana li gel xwe bêne? Wekî helwesta Yekîtiya Ewropayê jî li gel Tirkiye û sekna Tirkiye jî got awayekî tund li gora an lîndê jî nedîplomatîk bersiva Swêdê û Wezîra Derve an lîndê de. Kek Cemal dizanê yani Tirkiye heta niha çi kir jêra ma. Yani insan û welatên dinê gelekî bêdeng man. Lê ev çend mehên dawî ku em dibînin Serokê Fransayê Emmanuel Macron û niha jî an lînd bi eşkere û vekirî ev kiryarên pekekî kiryarên dewleta Tirkiye mehkûm dikin û her wisa daxwaza çaksaziyê dikin ji bo demokrasî mafê mirovatiyê û vekişandina leşkerên ku ji Rojavayên Kurdistanê. Kek Kovan niha Wezîrê Derveyê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu ji an lîndê re got Swêd nikarê daxwaza vekişandina hêzên Tirkiye ji Rojavayê Kurdistanê bike. Destnîşan kir ku Yekîtiya Ewropa nikarê daxwazekê wisa bike. Mafê wan nîne. Bi rastî mafê raya giştiya cîhanî nîne ku ji Tirkiye re bêje ji Rojavayê Kurdistanê divê tu derkeve? Çawa mafê wan heye hem jî zêdetir heye. Lê Tirkiye xwe kiriye wek ew kekî yani tu tiştekî gudar nakin wek ku em me heta niha çi kir wê ji me re bimîne. Lê wexta tûşên reaksiyonên wiha dibe îja şaş û maş dibin û gotinên gelekî tekşo mewş dikin. Bi rastî ew jî dizanin ku mafê wan heye lê xwe ew dikin yani xwe dixapînin. Li gor rêya min çi qas dengên wiha Kekê Kovan her wiha Mevlût Çavuşoğlu ji an lîndê re got ew azadiya derbirînê demokrasî ku li Tirkiye heye li Swêdê nîne. Tu Serokê Federasyona Komeleyên Kurdistanê Swêdê bi xwe jî ji Bakurê Kurdistanê
براستی دموکراسیال ترکیه هەیە لە سوێدێ نینەکەکی کۆڤان کێکۆ داوت ئەولی بخۆژی بگوتنی خۆ بخۆژی باوەڕ ناکە و تشتێکی وەها li Tirkiye hebe. Türkiye'de ne demokrasi ne jî mafya mirovatî heye û nemimkün e me li gor Swêdê muqayese bike. Li Swêdê ew imkan û mecalên ku Swêd daye Kurdan Türkiye nedaye Kurdan û nade jî. Yani li Swêdê em dikarin bi zimanê xwe perwerde bibin, hem dikarin bi zimanê xwe biaxivin, hem dikarin bi zimanê xwe gelekî kar û xebatan bikin, rêxistinên me yê demokratîk vê derê azad û bi atmosferekî demokratîk te kar û barê xwe dikin, em kengê bixwazin em dikarin herin wezîran û partiyên siyasî serokên wan bibînin, parlamentoyê de hevdîtinan bikin. Yani ev tiştê li Tirkiye nemimkün e. Li vê derê mafya mirovatî nayê çewsandin. Li Tirkiye mafya mirovatî çêsewna. Li Tirkiye em nikarin bêjin em Kurdin. İnsanê ku Kurdî dipeyvin yan jî insanê ku dibêjin em Kurdin insanên kargerên ku di înşaatan de stranan dibêjin tên kuştin. Îcar çawa dikarin mere gel Swêd û Tirkiye muqayese bike. Ez bawer dikim çaw şoxulê bi xwe jî xwe dixapîne û bi gotinê xwe bi xwe jî nebawer e. Lê ew siyaset dike. Mixabin siyasetekî nebaş e û siyasetekî nerast e. Rastî ew ku rêz li maf û azadiyên însana girtin e. Yani mere bi xapandina û evkan kes naxape. Yani Avrupa û Swêd jî baş dizane Tirkiye çi ye û rewşa Kurdan jî êdî baş nas kirine. Ji ber vê yekê jî Türkiye divê xwe bigorîne. Bo demokrasî û mafê mirovatî de gavan bavêje. Ji bo pirsa Kurd gavên erênî bavêje ku ji vî aloziyên ji vî heriyê derkeve. Yana Türkiye ber bê birastî. Belê spas Kovan Amedî Serokê Federasyona Komeleyên Kurdistanê Swêdê goş Stockholmê tilgelme. Spas.